Em niha derbasî heyva Muherrem dibin ku 1444 sal ji hicreta Pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu vesselam derbas bû. Em dikevine salekî nû de ku 1445 e. Salnameya hicrî ferqa wêna ji salnameya mîladî ku salnameya hicrî girêdaye bi gera heyvê li dora erdê. Xilafî salnameya mîladî ku girêdaye bi gera erdê li dora tavê. Ji ber wê yekê jî heyv, meh di salnameya hicrî de di nabeyna 29 û 30 rojî de çê û tê. Xilafî salnameya mîladî ku rojê wêna thabitin. Bi sedema ku mesela salnameya hicrî girêdaye bi gera heyvê li dora erdê û ya mîladî bi gera erdê li dora tavê, 11 roj salnameya hicrî kêm her sal kêmtir e ji salnameya mîladî. Salnameya hicrî ku salnamekî girêdaye bi heyvê ve dînê İslamê wextê ku hat gelek ehkamê fiqh û şerîetê pê ve girêdana. Yanî mirovê musulman ji bo xatirê ku gelek îbadatê xwe nas bike, mecbûr e ku îtimad bike li ser salnameya hicrî. Wekî nimûne, ji bo xatirê ku ez bizanibim ka gelo bû Ramazan yan na, ji bo xatirê ku ez ferza Ramazana xwe rojîgirtinê bigirim yan na, ez mecbûrim li salnameya xwe yî hicrî vegerim. Ji bo xatirê ku ez wan rojên spî di heyvê de nas bikim ku jê re tê gotin eyyamul bîd, ez rojî bigirim mutabeeten ji bo sunneta Pêxember aleyhi salatu vesselam, ez mecbûrim li salnameya hicrî vegerim. Eger dilê min tê de heye el gorî sunneta Pêxember aleyhi salatu vesselam, el roja Aşûrayê rojî bigirim, ez mecbûrim li salnameya hicrî vegerim ji bo xatirê ku ez roja Aşûrayê dehê Muherrem ez nas bikim. Ji ber vê yekê gelek ehkamê şerîetê û gelek ehkamê fiqhê bi salnameya hicrî ve hatine girêdan. Salnameya hicrî jî berî İslamê jî naskirî bû di nav Ereba de. Yanî rojê wêna heyv ku sal 12 heyvin nav civaka Ereba de hatibû naskirin. Û Ereba salê heyvên salê 12 heyvin teqsîm kiribûn di nabeyna heyvên heram û heyvên helal. Heyvên heram bi mena ku şer tê de heram e, ku çar heyvin, sê heyvên ku di dûv hev de ne, heyva Zulqa'de, Zulhicce, Muherrem, ev sê heyvê ku dûv hev de ne û heyva Receba ku bi tena xwe ye, jê re tê gotin Recebul Ferd. Dînê İslamê wextê ku hat, ew kultura ku di nav civata Ereba de bû ku heyv teqsîm dikirin nabeyna heyvên helal û heyvên heram qebûl kiriye. Feteqsîma Ereba de ku heyvên ku heram bûn, şertê de heram bû, ev çar heyvên ku Zulqa'de ye, Zulhicce ye, Muherrem e, Receb e. Muqabilî wan heyvên ku heyvên helalbûnê ne, ku ew hey heşt heyvên mayî ne, ku Sefera, Rebî'a Ewwula, Rebî'a Axira, Cumada Ewwula, Cumada Exîra, Şe'bana, Ramadana, Şewwala. Wekî ku min got, ev heyvê hane berî Ereba jî naskirî bûn. Roj, heyv heme hatibûne naskirin. Lê sal nebû. Ereba berî İslamê wextê ku xwestiba dîroka xwe daba naskirin. Ne bi sala dane naskirin. Bi meselekî giring, bi meselekî mezin ku di civaka wa de hatiba kirin, jiyana xwe pê ve girê didan. Yanî wekî nimûne, wextê ku em bêjin pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam kengî çêbûwe, Em ê bêjin di duwazdehê roja duşembê duwazdehê meha Rebî ew jî ser xîlafekê heye, sal gola sal nîne. Çawa sal nîne? Ji ber ku di civata Ereba de sal nebûn. Nexwe Pêxember eleyhî selatû weselam kûjan salê çêbûwe? Ha digo em meselê xwe girê didin bi meselekî mezin ku di jiyana me de hatibê kirin. Fe Muhammed aleyhi salatu weselam rojbûna wî na sala Amul Fîl e. Ew sala ku Ebreha berê fîlê xwe daye Mekka Mukerrem ji bo xatirê ku Ka'ba Muşerref bidê erdê a wê salê pêxemberê me Muhammed aleyhi salatu weselam çêbûwe. Digo filan kes naxwe kengî çêbûwe, digo berî Amul Fîl bi salekê. Bêvan kes digo piştî Amul Fîl bi du sala. Nego mesele vêce ser ser fîlê disekinî. Ez nimûnekê tênim. Meqsed pê ew meselên ku mezin di jiyana wa de dihatine kirin, em bêjin şewatekî mezin bû, lehiyekî mezin çêbûba, jiyana xwe pê ve girê didan. Ez em dikim li cev me Kurda heta demekî gelekî nêzîk berî 40 50 salî Behs dikirin digo sala birçîbûna nizanim çi, sala nexweşiya nizanim filan tiştî mesele pê ve dihatine girên qesdam jê naskirî bû. Dînê Îslamê wextê ku hat ev mesele bi vî rengî meşiyaye. Pêxemberê me Muhammed aleyhî selatû weselam 23 sala pêxemberatî kiriye bi vî sistema ku di nav Ereba de hebû bi wî rengî meşiyaye. Piştî pêxember aleyhî selatû weselam Ebû Bekirê Sidîq bûwe xelîfê musulmane, li serdema Ebû Bekirê Sidîq eynê mesele derbas bûwe. Piştî Ebû Bekirê Sidîq Umer kurê Xettab bûwe xelîfê musulmane. Sê çar salên destpêka xîlafeta Umer kurê Xettab eynê sistem mesele derbas bûwe, sal nîne. Mesele dihatine girêdan bi wan meselên mezinî ku di civaka wa de çêdibûn. Sala sisiya ye, sala çara ye ku sala hîvdeha hîcrî meqsed jî. Umer kurê Xettab Mektûbekî ji Medîna Munewwer paytexta Musulmana dişiyêne ji waliyê xwe re li ser Iraqê. Waliyê Umer kurê Xettab li ser Iraqê jî sehabîkî Pêxember eleyhî selatû weselam, sehabîkî naskirî ye, bi nav û deng e, bi navê xwe Ebû Mûsayê Eş'erî ye. Mektûbekê jê re dişiyêne, dibê eger Şe'ban hat, tê filan meselê bikê. Mektûb demê ku gihiştiye Ebû Mûsayê Eş'erî, Ebû Mûsa maye heyirî, gotiye eger Şe'ban hat, kujan Şe'ban? Şe'bana ku derbas bû, Şe'bana ku niha em tê de ne, Şe'bana ku wê werê, kete halekî heyirî de. Rabû mektûbek şiyandê ji Hezretê Umer re, gotiye ya Emîr el Mu'minîn, Mektûbê te ji me re tên, heyvek tê de hatiye nivîsandin. Em nizanin meqseda te pê kûjan heyv e. Wekî mektûba te yî dawî, te gotiye Şe'banê de. Gelo kûjan Şe'ban? Şe'bana go çû, Şe'bana go niha em tê de ne, Şe'bana go wê werê. Umer kurê Xettab meyze kiriye go mesele Heqîqeke te wê heye. Dewleta musulman e, civaka musulman e berfire dibe û musulman muhtac in ku tarîxekî wa hebe, salnamekî wa hebe. Rebû eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam kom kirine. Ji wa re mesele daye xuyakirin, pirsgirêkekî me heye, muşkilekî me heye. Civaka musulman e berfire dibe û em muhtac in ku musulman em wa girê didin bi salnamekê û em dixwazin taybetîkî me musulmana hebe, em ne weke xelkê bin. Ferabûna eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam di ketine şêwirdariyê de, ketine giftûgoyê de. Di wê şêwirdariyê de gelek pêşniyar hatine meydanê. Hinek eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam pêşniyara xwe dan ku em civaka misilman girê didin bi rojbûna Pêxember eleyhî selatû weselam. Yanî salnameya misilmane bera dest pê bike bi rojbûna Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku rojbûna Pêxember eleyhî selatû weselam roja ku Xwedê Teala nûr berda dinyayê. Eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam bi xwe bersiva xwe dan ku em nizanin. Yanî em nizanin serê 100% kîjan sal Pêxember eleyhî selatû weselam hatiye dinyayê. Ji ber ku me nizanîbû esasen ku ev zarokê hana wê bibe pêxemberê Xwedê Teala wê bibe xatemê enbiya e, fe me nizanîbû. Ji ber vê yekê ev pêşniyar nehate qebûlkirin û kesî emel bi vê pêşniyarê jî nekir, êle di wan berî em bêjin heta berî 10 salekî serdema Lîbyayê de serdema Muammer Qeddafî de Muammer Qeddafî taybetîkî wî hebû li xwe mêze dikir Melik Milûk Îfrîqiya ew bi tenê eksê civaka musulmana yanî salnameya xwe girê dabû bi rojbûna Pêxember eleyhî selatû weselam. Elmuhim ev pêşniyar di civaka musulmana de nehate qebûlkirin. Pêşniyara di dû hate meydanê ku em musulmana girê din salnameya wan e bi bi'theta Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku bûwe pêxember sahabiya dîsa bersiva xwe de ku ew jî ji me re ne muekked e. Ji ber ku ew jî em nizanin kûjan roj bû kûjan sal bû Pêxember eleyhî selatû weselam çend sala daweta xwe bi dizî kiriye bi sirriyet kiriye ji me re nediyar e. Gotina xwe bi wefata Pêxember eleyhî selatû weselam. Em musulmana û civaka İslamê salnameya we girêdin bi wefata Pêxember eleyhî selatû weselam. Sahabiya dîsa bersiva xwe daye gotiye wefata Pêxember eleyhî selatû weselam meselekî bi kul e, meselekî derd e, derdek û kulekî gelekî mezin, musîbetekî gelekî mezin hate serê musulmana bi wefata Pêxember eleyhî selatû weselam. Fe nexweş e, ne tiştekî munasib e em musulmana girê didin yan salnameya wa girê didin bi meselekî kul û derd ku her sal li wana biftilê. Hinganê pêşniyara ku hate kirin, pêşniyara Hezretê Umer bû ku em salnameya musulmana girê din bi hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Ji ber ku hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam ji Mekka Mukerrem bo Medîna Munewwer gelek taybetiyên xwe giring di civaka musulmana de hene. Halê musulmana berî hicretê ne wekî halê wa bû piştî hicretê. Halê musulmana berî hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam di îşkencê de bûn, di bin zulmê de bûn, di bin te'zîbê de bûn. Piştî hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam Pêxember û eleyhî selatû weselam eshabê xwe ketine rehetiyê de, ketine azadiyê de, ketine rêveberiya civakekê ku birêve dibin. Ji zêdeyî wêna ku hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam ne meselekî ku Pêxember tenê pê re bûwe. Meselekî ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam tev muşareke kirine li gel Pêxember eleyhî selatû weselam. Fe meselekî giştî ye. Ji ber wê yekê ew pêşniyar hate qebûlkirin ku salnameya musulmana bê girêdan bi hicreta Pêxember eleyhî selatû weselam. Piştî wê re dîsa ketine heyrê de gelo madam me sala xwe nas kir bere sala me ji kûjan heyvê dest pê bike. Dîsa di wê guftûgoyê de di wê şêwirdariya ku eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam tê de bûn gelek pêşniyar hatine meydanê. Ê ku gerek em ji Remezanê dest pê bikin, ê ku got gerek em ji Recebê dest pê bikin, her yekî pêşniyarek daye. Pêşniyara ku hate qebûlkirin ew pêşniyar û îqtiraha ku Hezretê Uthman kurê Effan daye. Ku em musulman, civata musulman e, civatekî teqdîra emrê Xwedê Teala dike. Te'zîma şeairê Xwedê Teala dike. Fe munasib e ji ummetekî ku teqdîra şeairê Xwedê Teala dike, ku sala wêna dest pê bike bi heyvekî muherrem û bi dawî bibe bi heyvekî muherrem. Ji ber wê yekê pêşniyar ew bû ku sersala musulmana dest pê bike bi heyva Muherremî ku heyvekî heram e û bi dawî werê bi heyva Zulhicce ku heyvekî muherrem e. Ji bo wê yekê bizanibin ku wextê ku em behsa sersala hicrî dikin ku destpêka wê ne heyva Muherrem e, bizanibin hicreta Pêxember aleyhî selatû weselam ne di Muherrem de ye, di heyvekî dî de ye, xîlafekî gelekî mezin tê de ye. Di eynê weqt de ev salnameya hicrî, ev teqwîma ku hate dan ne Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam daniye. Û ne Ebû Bekirê Sidîq daniye, Hezretê Umer li ser dema wîna bi şêwirdariya eshabên Pêxember eleyhî selatû weselam go sala hêvdeha bû go teqrîben 622 ji mîladî ev biryar hate standin û ji hinganê heta 1900 î Berî heta berî sed salekî, heta 1900 î li hemû civakên ku musulman tê de bûn, li hemû dewletên ku bi navê îslam û musulmantiyê rabûn, salnameya hicrî ya ku mu'temed bû, ya ku emel pê dihate kirin. Ji 1900 î exlebê dewletên musulmana terka salnameya hicrî kirin û emel kirin bi salnameya mîladî. Tenê Siûdî, tenê ma ku emel dikir bi salnameya hicrî, ew jî mixabin heta berî çar sala ku emel dikir berî çar sala emel sekinandin bi salnameya hicrî, piştî 86 salî ji emelkirina bi salnameya hicrî. Îro li ser rûyê dinyayê nîne dewletek yan jî em bêjin sistemek ku emel bike bi salnameya hicrî mixabin. Lakin ji bo xatirê ku hûn bizanibin çîroka salnameya hicrî bi çi rengî hate kirin. Hêvîdar im.